Çanda Kurdî yek ji zengîntirîn çanda bedew û dewlemend e. Çanda Kobaniya jî ji van çandên bedew ne kêm e. Heta niha jî Kurd hezên çanda kevnar li dû parastina çanda xwe derdikevin. Nimûneya wê jî niha dayika Salha Elî ya 56 salî ji bajarê Kobanî ye. Muzexaneyeke biçûk û bedew ji berhevkirina kevneşopiyan ava kiriye. Dayika Salha Elî jî ji sala 2018 ve ji bo ku çanda xwe winda neke bi eşqeke mezin tiştên kevin û alavên kevnar kom kiriye û niha di muzexaneya wê de girtiye. Salha Elî ji Rojava TV re behsa hezkirin û xwedîderketina li çandê û komkirina wan dike û bi vê gavê kêfxweşiya xwe tîne ziman. Miçûkî do ji ber mektebê robûm ro nebûm min tentel çêd kirin. Mala bavê xwe de me tentel çêd kir. Û vê tolê me cihêzê xwe çêkir. Û me îhtîfaz pê dikir tiştî kevin me berê yani tiştî xwe yê kevin pê îhtîfaz dikir. Va hicala min çêkir, sifre çêkir. Elmuhim merî boş bû me wargo kar dikir. Erê cilê min noleyê gotî kitane şerê min o kevne em bên keros şampoye ê zemanê berê şampoye xeftan şolî şolê kevne. Xira tiştî min pir ê kevne mala bavê min yanî ê mê kevne. Îşte me va methefa vekir wanî milet tê dinêrê ziyare dikin tên dinêrin dibîn va tiştekî yanî rind e. Va cîlî hanî ne tev robê yanî dîbnê zanê ho dibê yanî teecub dibînin ku xaseten qîskê hane sivik tên dibîn va çê va çê pirs dikin. Mamoste Nîzamî yek ji kesên ku bi vê gavê kêfxweş e. Berê xwe daye muzexaneya Salha û bi çavekî kevneşopî vê muzexaneyê dinirxîne. Me bîst ku methefek vê derê çêbiye ê onê Salha. Hê em hatin çavdêrî bikin, binêrin û tiştine kevin onî hatine çand û çandê kevin diyar dike sebî ku wenda nebe. Her tiştên kevin gîwanê berçav e. Ji çî kevin heye ku me hev kiriye di ji vî miletî re ku wê çandê berçav dike ye nova çandê xwe ku wenda nebe ku hûr û girê xwe gişkî vê çandê nas bikin û tiştên berê kol û pîrê me bi ser vî esasî ciyan dikirine. Her tiştên ku ser zehmetî didîn ku çêd kirin bi dest hîro aliyete hîro çand hate xêrtin kapitalizma dakhet ku va tişta neyşt ku ew mileta nû vî çandê gî ji bîr bike be anê çikiriye va çanda gî wanê berçava ku alem tê dinêrê nû gî va tişta bi desta çêbê aliyet tune bîne tişt tune bûne. Di nava muzexaneya Salhê de alavên kevnar yên weke fanos, sêl, destar, mekut, meşk, cilên Kurdî yên Kobanî û her wekî din cih digire û bi van tiştan tabloyeke cuda û xweşik derdikeve pêş.